и международных организаций. Piştî ku navên 150 kesên beşdarê komîteyê ji aliyê hikûmet, opozîsyon û civaka sivîl ve hatin eşkerekirin, roja 14 vê mehê serokên her sê welatên garantor, Rûsya, Tirkiye û Îranê li bajarê Soçî yê Rûsyayê dê pêkanîna Komîteya Destûra Nû ya Sûriyê de gotûbêj bikin. Li gor çavkaniyên peywendîdar tê pêşbînîkirin ku Komîteya Destûra Nû rûbirûyî gelek astengan dibe. Ji ber nakokiyên di navbera hikûmet û opozisyonê de gelekî kûr in û hikûmet jî di hemû astan de naxwaze tu guhertinekê bike. Her wiha opozisyon dixwaze biryara navdewletî 2254 wek xwe bê cîbicîkirin. Heman çavkaniyan dan zanîn ku heta niha derbarê Komîteya Destûra Nû ya Sûriyê de çend pirs bê bersiv mane, ew jî ev in. Yekem, gelo wê Komîteya Destûrê destûrekî nû ji Sûriyê re binivîsîne yan wê destûra niha serrast bike? Ev yek jî dê wiha bike ku desthilatên serok bê sînor bin. Duyem, gelo ka wê endamên Komîteya Destûrê li gor çi peyrewa navxwe danûstendinê bi hev re bikin û li gel çi çavkaniyên xwecihî û navdewletî yên serekî kar bikin? Her wiha wê kî serokatiya komîteyê bike? Sêyem, gelo dê awayê dengdanê li gel biryara erêkirina bendan çawa be da ku têkevin warê nivîsandinê? Piştre dema destûr temam bû ka di dema rapirsiyê de wê tenê xelkê navxwe deng li ser wî destûrî bidin yan dê penaber li derve jî deng li ser bidin? Li gor çavdêrên opozisyonê û yên taybet bi krîza Sûriyê, bi pêkanîna Komîteya Destûra Nû ya Sûriyê qet pirsgirêka Sûriyê çareser nake. Ji ber bi gotina wan çavdêran, Rûsya û Îran dixwazin destûrek ji Sûriyê re bê nivîsandin ku desthilata serok bê sînor be. Her wiha hikûmet bi hemû saziyên xwe wek xwe bimîne. Loloxan, Rûdaw.